Ji ber ku em dizanin dewleta Tirk niha bi şerê taybet dixwaze êrîşî me bike. Di nav wî şerî de jî dixwaze ku çanda me têk bibe. Kevana Hîlala Zêrîn jî xwest ku hefteke hunerî çêbike ji bo xwedîderketina li çanda me. Em jî hîro li vê derê hazir dibine ku ji bo em hîn çanda xwe xurtir bikin û em çanda xwe têk nebin. Ji ber ku dijmin dûm dixwaze têk bibe. Ê ku li ser milê me jî dikeve em jî destek bidin Hîlala Zêrîn û xwedîderketina li çanda xwe hîn zêdetir û xurtir bikin. Em jî wekû Hereketa Hîlala Zêrîn ev hemle li ser astî Bakur û Rojhilatê Sûriyê me dest pê kir. Jixwe şerê taybet bîtir li ser ciwanên me dimeşê. Ciwanên me dûrî çanda xwe, dûrî hunera xwe mane. Ev şerê taybet e. Em jî wekû Hereketa Hîlala Zêrîn ya çand û hunera jin em bersivdayînê bi çanda xwe, bi hunera xwe didin. Jixwe wek hûn dizanin ya di diya tecrîda giran ku li ser Rêber Apo tê meşandin, dîsa em bi çanda xwe, bi hunera xwe em wê tecrîdê şermezar dikin. Heta ku tecrîd li ser Rêber Apo re nebe, em wekû Hereketa Hîlala Zêrîn em ê her tim li qada bin, li kolana bin heta ku ew tecrîd li ser Rêber Apo re dibe. Û ya din, dîsa şerê herî giran li çiyayên Kurdistanê tên meşandin. Em dîsa bi çanda xwe, bi hunera xwe wekû jin em şermezar dikin. Em dîsa dibêjin em ê li kolana bin, li qada bin heta ev êrişana tên sekinandin. Em bi hunera xwe şer dikin, bi çanda xwe şer dikin. تحية خاصة لعيون فيديو ابو عزيز كوباني وقطع. Roja min tal û giriye, şeva min zal e. Her carê ew tên bîra me, li min dijwar e. Ew hêviyê dilê min da bûne xeyal e. Xerîbûn gelekî zor e, wallah ne hal e. Çapık, çapık, çapık. Maşallah, maşallah. Navê min Sedîqe, paşnavê min Sedîqe Kurdo ye. Li paş me Hilêle Zêrîn îro da ew e, îro stranê Kurdî ye. Em kê îro şîvê me çê bikine, şîvê li vê erkê çê bikine, şîvê me bir ku li bajarê me tê naskirin, sorme, dolme me çê dikin, em kê li vê erkê çê bikine. Û va şerê ku ser me ew dike, êrişê me dike yê Tirkiyê em şermezar dikin. Mesela li ser me şer dûm heye û zarokê me çikê me de bîna gotî tirs ketî zikê zarê me ye. Dijmin êrişa Kurda dike, gelê Kurd dike û tiştekî xwe li cem me tune ku heta êrişa me ke, me êrişa kesî nekirî. Di çandê de miletê me yê Kurdî ye, çanda me ye, bav bînek çanda me ye, mesela zimanê me ye, ew ê mil çandê me de ew dike lê me kê çandê me êriş dike bergî çandê me de lê dike. Seba ku darê me qut dike, ew ê me qut dike seba ku mesela em wenda bin. Bes heta ku ew vî karî bike em xwe wenda nakin. Em çandê xwe bera nadin. Em şopdarê zarê xwe ne heta xwînek nixti me de be em bera nadin. Çaxa ku zarê me li ser çayê qendîlê ku gişkê xwînê xwe nixte nixte niqutîn em îro wê rê rêçê bera nadin. Ji heft salî me de 70 salî me em şopa zarê xwe şopdarê zarê xwe ne û heta jî ku dijmin çiqas êriş ke em berî wê hazir amade ne. Em ti deraz ji bo ewê xwe axa xwe bi dest xwe bernadin em dernakevin. Ew hîro xwe hazir ke em berî wê hazir in. Ta bira yanî bi xwe re awa çê nake. Min li mal gît ta çêkir aniya dikan vê derkê dayik çikê goşt sarme çê bikin. Şîvê me bajarê me de tê naskir va şîvê em dixwazin tê de mesela em zanibin va çanda me ku em va karê me. Navê min Mehbûba Eto ye. Ez jî endama Hîlala Zêrîn im. Ser koma stranan ê hevalê jin disekinim. Me jî xwest em vê hemlê rabin di asta herêma Fûratê de û ser asta Rojava de. Hemla dem dema azadiyê ye. Me sifteh li Kobanê çêkir. Em niha jî dawî li Kobanê tînine. Me li gundewarê Kobanê çêkir. Li gundewarê Ereban, Sirîn, li gundê Qinê me çêkir. Li Tilsemen me çêkir. Li Tilsemen zati zarok pir kêfxweş bûn. Zarok êjmareke pir jî hatin, kêfxweş bûn. Erê rixmî koçberî rast ser wan hebû yanî kêfxweşiya xwe anîna ziman pir kêfxweş bûn. Armanca me me jî dest bi vê hemlê kir ji ji bo êrişên dewleta Tirk li ser çiyayê me gerîla li ser hevalê me yên gerîla me jî xwest em vê hemlê dest pê bikin em ser asta Rojava û herêma Firatê ji te em hîro jî bi dawî dikin em bi kevana zêrîn em bi dawî dikin. Me xwest rengê jin em xuya bikin di Kobanê de û di derdorê Kobanê di herêma Firatê de rengê jin yanî pir xuya bû. Niha bîtirî xwe jin em dike hîlala zêrîn de em kar dikin. Em karê xwe pêş dixin û em qasî kanin jî em hîn hîn jî bikin, hîn şahê wanî hîn li dar xin. Herî zêde ê xweş derbas bûyî li herêma me Sirînê li Kobanê. Zaten li Tilsemen jî ew jî kêfxweşiya zarokan yanî em jî pir pê kêfxweş bûn. Xwarina me jî çîgê goşt bû, xwarina me Kobanê bû. Me qirad li ber dadanî keskayî. Hîro jî zate em dîsa çîgê goşt dikine, bi dawî dikine. Û komê me Hîlala Zêrîn du kome me stranan in, yek mezin in yek jî jê çûktir in û komê dîlanan ew jî ê hevalê me jin in ê çand û huner ew jî me re alîkar in bi me re derdikevin. Navê min Leyla Xelîl e. Ji bajarê Kobanê me û em hatine li vê derkê sêz bikin û em dixwazin dengê me bigihê dinê gişkî em hatine vê derkê strana bêjin û em hatine dilê zaroka şa bikin û em çûne îqlîmê Ferîd gişkî me strana xwe got û me dîlana xwe kir û serê me baz da keçikek me de dinêrî dilê xwe xweş ku em me re baz de em dixwazin keçikek gişkî werin Hîlala Zêrîn tev li me bibe û me re saz bike û dîlan heye ez kêfxweşî dihesim ez dixwazim hîn me re werin baz din ku dilê wan kêfxweş e vegerine çanda xwe berê vegerine çanda xwe dîlanê çanda xwe muzîkê çanda xwe her tiştî vegerine kê. Û kes fedî neke tema pêş pêşeroja we hîn mezin dibe, hîn pêşeroja we her tişt heye, me pêşeroja xwe mezin dikin. Em çanda xwe diparêzin, em naxwazin kes meşkela me re bike, em naxwazin hevalê me deîf bike, em naxwazin em şaş bibin stranê xwe de, em stranê xwe dibêjin û em wek jî serkeftin dibin. Serê em xwe perwerde dikin, em her dê tên ber hev, em xwe ho dikine strana, em têne vi derkê jî sêz dikin û ku em peyê dibin jî dîlana xwe dikin, em bi kêfxweşînê dihesin û weke em kêfxweş in, em ti caran ne. Pir ecêban Sirînê bû, Tilesemin bû, Kobanê înşallah me de kêfxweş bibe jî.